de ez dixwazim derbarê tîgeha absurdîzmê de çend zanînan raberî ve hêjayan bikim. Belê absurdîzm awir û nêzîkwariyekî felsefî ye. Li gor vê felsefeyê ji ber ku afirandêrek tune hewdan û xebatên watedayînên mirovî yên ji bo têgihiştina gerdûnê jî bêwate ne û dawiya wan jî têkçûn e. Têkiliya absurdîzmê vê hebûnparêziyê re heye, lê divê tu carî em wan tevlihev nekin. Çavkanî û Spartakên absurdîzmê felsefeya Soren Kierkegaardê feylezofê sedsala 19 e. Bi weşandina efsaneya Sîsîfon a Albert Camusî re jî sînor û çerçoveya vê felsefeyê kifş bûye. Rol û bandora Albert Camusî di vê felsefeyê de gelekî giring e. Li gor vê felsefeyê jiyan bêwate ye, herdem xwe dubare dike, tewşe û beredayî ye. Li gel vê yekê bi zanetî û têgihiştinê dîsa jî divê em bijîn. Bi taybetî jî piştî şerê cîhanê a duyêmên li Fransayê gelek nêrînên absurdîst derketine holê.